Sebebê her nexweşiyekî û belayekê û arîşeyekê li dinyayê de bû însanî sebeb gunehin. Sebeb gunehin wekî Îmamê Elî an êkî sahabat bêjîtin ku nîne belayek bête xar îlle sebebê wê gunehin. We nîne ev belaya henê ser mirovê biçîtin îlle dê tewbê çît. Tewbê bela rad bît. Tewbê arîşe ser însanê bilind bin û rad bin Xwedê nahêlît. Bes eger arîşe bên sebeb çi ne? Gotê gunehin. Gotê bêemriya Xwedê ye. Ew tişta ev însan ketin yê Xwedê hejî neketin. Guneh gelî Musulmana anku bêemriya Xwedê, guneh anku tu yê Xwedê eciz key, tu yê Rabbil Alemîn xwe eciz key, tu yê dîl kevî ji rehma Xwedê, tu yê misteheq bî qiyametê çiya cehennem erdekê ku Xwedê hazir kirî navê wî cehennem e. İnsan guneh misteheqî wê dibît. Guneh û bêemriya Xwedê mirov ji Xwedê dîl kevît, ji rehma Xwedê dîl kevît. Ne wekî hindek însan hizir dikin, nexêr hema bes farzê xwe bike, bele guneh jî bikey. Xwedê bi rehm û dilovan e. Ma bi hej bû me ye, ma bû kê ye? Wekî hindek însan dibêjin cihê me li cehenemê naketin. Nexêr, însanê Musulman ev e guneha xwe jê dîte paş, çinkê zanîtin Xwedê hejê naket. Çinkê zanîn cehenem Xwedê hazir kirî bû însanê gunehkar, bi hej Xwedê hazir kirî bû însanê îbadetê dikin, ji Xwedê tirsin, zivirin bû lay Xwedê tewbe dikin ve îbadetê Rabbul Alemin dikin Ezze ve Cel.